Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî wan. Temaşevanên me vê carê em mêvanê bajarê Girkêlegê ne. Em dixwazin ji wan bibihîzin an jî nerînên wan bigirin derbarê kar û xebatên xizmetguzarî yê ku şaredariya bajêr ji bo xizmeta gel dike. Em ê dakevin nava kolanên bajarê Girkêlegê gel bibînin çi gazinên wan derbarê xizmeta şaredariyê ji bo bajêr de heye. Her wiha jî em ê berê xwe bidin şaredariya bajarê Girkêlegê. Em ê gazinên gel ji wan re bêjin. Giliyên gel bigihînin wan, her wiha em ê li wan jî guhdar bikin bê çi karin bikin û çi jî êdî nikarin an jî zêdeyî hêza wan e. Temaşevanên me li bende me bin, em ê bi hevdu re dakevin nava kolanên bajarê Girkêlê. Merhaba ji te re xalo. Ser çava Arab. Tu çawa yî? Sawa Hamdî baba. Ez pêk em te nas bikin? Ez Muhammed Abdullah me. Em alî Qamişlo ne û niha li vir in. Te li niha li Girkêlegê dimîne. Saxiyata. Ser çava. Ha te te berê mozif bû. Ha. Îro em hatine mêvanê we li bajarê Girkêlegê. Em dixwazin ji we nas bikin wekî gel şaredarî çi kar û xebatê ji we pêşkêş dike, çi xizmetguzarî ji we pêşkêş dike? Xwedê ji bo belediyê xedematê belediyê kêm in gelekî kêm in. Yanî sebîl mîsal em ê tiştekî bêjin tiştekî wilo xuyayî te min kir. Şar ehtima xirab hene. Bije şar en jê hene te min kir me merê ji barî ne te min kir ya çûn hatinê ne û tu dibînî xirab hene ji binî. Ama el qelîl te min kir ez ê hinek ji bo şewat li eyn ez ê hinek zift deynim. Ew jî nîne te min kir. Îsal ti xidmevat neqedimandin ebeden. Ji binî. Ana em hatin em di rê derbas bûn rast e kêmanî hene riyên xerabûyî hene yanî diviya bû gok çê bikin îsal ji ber gok metabat hene seyaret ser diçûn û tên lê ew hîn jî xerabe mane. Çê nakin me kengî çêkin me heta niha te min kir cemîyê belediyata şixulîn ew neşixulîn ew tiştek neqedimandin û naqedimênin jî. Ji bo ne tenê rê ji bo aliyê xizmetguzarînê din paqijî Wekî din jî tiştek ji wan pêşkêş kirinî? Ka paqijî hema paqijî bi darî çavê te û te te hukm bike te min kir. Ez ê çi bêjim? Cemaetê ji barê paqij dikin te min her ro paqij dikin û weke dî te min kir şar ne paqij in. Şe'b himlekî mezin te min kir ev him şe'b dihilêne te min kir. Û ser ez ê tiştekî xweş akidêm ser nan. Nan li mabedê te min kir deh esara tê firotin. Nan. Nan. Her ji xwe re Qamişlo mêzêne û her Tirmespiyê mêzêne û her Dêrikê mêzêne. Farq gelek e. Nan 4000 tê firotin û nan 5000 tê firotin, nan 2500 tê firotin, nan 3000 tê firotin. Yani gerek ev tişt nebe ji binî jî te bikir. Her ji xwe re miheleq mêzê nan 4000 firoş nayê nayê xwarin jî. Baş e. Û nanê wî hevîr e. Bes temwîn nîne. Temwîn nîne. Baş e. Hûn narin belediyê, hûn ji wan nabêjin kêmanî di vê de heye, hûn. Ma qew nabînin qey te. Ma ne kurê vî welatî ne. Ma ji me ji wan bêjin. Heta niha em dibînin ku ev resîfê li vê derê jî hemî xerabe ne. Ew. Na baş in, baş in. Halo temam e halo. Daxwaza te ji belediyê çi ye ku an em herin bigihînin wan? Daxwaza min ji belediyê çi ye? Daxwaza belediyê belediyê te min kir weke dibêje eynî sahê re ji bajêr re te min kir ji xedemata re ji ji hemû tiştî re te min kir çavê milet lê ye te min kir. Em dixwazin tişta ji me biqedimêne erîhiyê bidê alemê ji bo alem rehet bibe temwîn, muhasebe, muraqebe em zanibin em di welatekî de ne û Qanûnek heye, tu dikarî birê xwe bidiyê de, muhasebe. Tu diçî neqeba dikanê û dikanê 15 santîn in. Ev şiklekî difiroşî, ev şiklekî difiroşî. Nîne, tiştek nîne. Reqabet tune yek car. Na, ji binî jî. Baş em ê niha gaznê te jî bigihînin belediyê piştî ku em ji vê derê herin em ê herin cem belediyê jî û em hêvî ne ku li ser van pirsgirêkan bisekin. Xweş rehmetê bavê te. Em jî hêvî ne ku ji halo bêhtir biqedimînin çavê xwe li vî miletî bê, çavê li vî bajarî. Me ne kurê vî welatî ne. Berê carê mozifê me ji derve bû te fêm kir. Min nikarîbû. Bes niha kurê vî welatî ne te fêm kir. Ba yê ku ez dibêjim ez gazin da jê dikim bavê wî diya wî birayê wî temam nefsa muanata ku ev disênim tu ew jî disênim te fêm kir. Bira bi eyn îtîbar vê bisênim te fêm kir. Saet xweş rehmetê baş. Merhaba ji te re. Ser çava ehlem. Çawa yî baş î? Sax be elhamdulillah sax e. Dest pê kim te nas bikin? Ehmed im. Îro di nava vê bernameya xwe de em balê dikişîn ser kar û xizmeta belediyê ji bo bajarê Girkêlêkê û derdorê wê jî. Hûn kar û xebatên belediyê çawa dibînin? Xizmetek çawa ji wan pêşkêş dike? Bi xwedê xizmet û karê belediyê yanî gelek kêmasî hene û gelek îcabiyê wê jî hene. Niha yê me keweke li cem e eşxana serê me. Xwedê meyxana serê Di meyzênê gelek rê me wilo xirabûyî ne. Firneke me ya nan heya, Xwedê ne miltizime nê didê xeyrî me nadê me. Xwedê ava me niha qismekî gund av heya qismek nîne. Gelek tiştê wilo hene yanî beledî çikê xwe wilo narabê taze. Bi erka xwe baş narabe. Meselen riyên xerabûyî heta niha xerabûyî ne çê çênekirine. Çênekirine. Nava gund gelek jê hene tu dimêzênê hê weke berê kort û newal û cok û ew hê hene. Ê meselen firneke me heye di gundê nan didê de eşkempe cem me de. Yê me hema ji kî re çênekî lazim e ji gundê xwe re nan çêkî. Ev tiştê ha hene xwedê ava bîra gund heye didê qismekî gund nadê qismekî gund. Bîreke dî jî kolane di gund de didê xeyrî gund. Nadê gund. Yanî kefayetê gund bîrek tenê têra gund nake ava gund. Baş e. Behsa me em bi behsa îcabiyatê wan bikin. Ha karekî baş çawa tiştê ku ji niha ji wan pêşkêş dikin çi ne? Karekî baş. Ev xwe şexsiya xwe ez çûme belediyê min got bîra min re dimîye min divê ez bîrekê ji xwe re bikolim got temam. Muwafeqe dane min. Min çû bîr anî muwafeqe bîrê. Xwedê li miya 100,000 ji min standin. Ez hatim belediyê 100,000 dîsa ji min standin. Ev goyê nizanim xedemîne nizayê çi ne. Heta ew bîr. Xwedê ew bîr niha bi deyn min kola ye. Heta min ava xwe çêkiriye. Mana belkî însanên jê hene ser min hezar dolarî kelifî mesela. Ha hezar dolar min deyn kiriye heta min çêkiriye. Ma ew beledî ne mecbûrê min e ava min bênê nanê min biemnênê. Mana em jî kurê vê welatê ne em kurê vî wetanî ne. Ne wilo e. Tiştekê me yê hebe di aliyê me de ji me bixwazin em cahiz in. Ê gavayê me jî telebatnê me hene ji cema lazim e pêk bênin. Baş. Gaznê te ji wan çi ne? Ana kêm herin piştî ku em lêqayê xwe bar xilas kin em herin çem wan. Em çi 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 daxwazê te hene em bigihînin wan? Dixwaze min nanê gund werê em nan din weke vê alemê. Niha nan ji me re ji derve tê, ji Dêrikê tê. Ew nanê heta ji Dêrikê tê cem me hemû dibê ser hev de dikebisê, dibê weke hevî nayê xwarin. Madem firna min di gund de heye û firne ji min re ye, lazim e nanê min li gund çêbê werê ji min re. Ev tiştê hat bin ava me bi emnê rê me çêbin medresê me mezbût bin ew bin em va ev divê teket herên hat gul meyzênê her rîgareke av ser re çûye ew bûye çîk bûye yanî tu di meyzênê gemare qirêje ne paqijiye şerek vebê paqij bê em vê dibêjin rêke wilo paqij ma ev divê me tiştekî dî wilo Em ê niha gaznê te bigihînin wan. Sax be rehmetê be. Ka mamosta werin cem te. Merheba ji te re. Ser çava ehla û sehla. Çawa yî tu baş î? Rêj tu razî be. Rehmet li dê û bavê te. Dest pê ke em te nas bikin. Beşar ji gundê Gizyaret. Ev jî girêdayê Girkêlegê ye. Belê. Em behsa werin aliyê gundê we. Xizmetguzarî li gundê we çawa yî tu aliyê belediyê de? Xwedê xizmeta cema camê re texsîr nakin. Elhamdulillah xizmet heye. Bes traktoreke me ya zibalê heye. Qismekî dişixulê û qismekî naşixulê. Erê wela. Û ji wan nepirsî çima? Xwedê nayên. Em naçin belediyê. Baş e. Meano tên heqê xwe jî ji me distênin û bes nayên aliyê me de. Baş e. Em werin nav bajar bi xwe. Tu li vê dekê tu nav bajar e ji xwe tu kar û xebatên xwe jî li vê dekê dike. Rewşa bajar di aliyê xizmetguzarî de tu çawa dibînî? Xwedê carna baş e cebab texsîr nakin û carna jê hatê meselen. Gemarê ma gemarê dibînê. Û her heyv tên 25 hezarê xwe me eno ji me distênin. Ew ji bo çi ye? Dibêjin heqê belediyê. Ha. Baş e. Riyên ku niha di nava kolanan de em dibînin ku xirabûyî hene. Hem yên baş hene hem yên xirabûyî jî hene. We daxwaz şaredariyê nekiriye ku ev van riyan sererast bike an jî çê bike? Bi Xwedê çê dikin ne ku çê nakin. Bes ava metaima ma metaima tirmbêlnê mezin carina diva derdiçin ew xira dikin. Bes eme ya belediyê tişta ser xwe xwe dikin welle. Niha xizmetekê dikin şaredarî ama kê gel jî barina alîkar e. Bi Xwedê gereka em bi xwe bi ware alîkar bin. Yanî mesela ev resîfe em paqij dikin em tavijin wî dira gereka vê jî ew xizmeta xwe bikin. Belediyê xwe paqij bikin, belediyê me paqij bikin. Yanî tişteke paqij bilo. Yanî anekê wekî hawiyekê deynin li vê derê hemî. Hawî berê li vir hebû. Yek li vê derê hebû, yek li vê derê hebû. Aniha ez bala xwe heşê hizira we deynim vê derê ber amûd wê werin muxalefekî li min xin meselen. Çima bil'adê hawî li vir hebûn, mexradê xwe gemara xwe tev derkir hawiyê de. Ew hawî rakirin. We we sedem ji wan nepirsî çima we rakir? Na em nikarin ji wan pirsin. Ma bêjin çi? Baş. Îsal tu riyên xerabûyî çêkirin şaredariyê di nav bajarê Girkêlegê de? Xwedê di nava bajar de bi xwe çê nekirin. Bes dervey bajar va harata dişixulin. Ve miheleqa ma miheleqata ya di harata de hemû dişixulin. Baş. Di wextê zivistanî de rewşa baran dema ku baran zêde dibare rewşa rêgaran çawa dibe? Xwedê illa gemar ma gemar bikeve rêgara de werê xetmandin. Ema şaredarî şaredarî rast sererast dike? Av dimeşê ceme dimeşê. Baş e. Daxwazê te çi ne ku niha bigihînin belediyê? Xwedê daxwaziya min saxiya we. Tiştek nayê xwestin wan. Gelek spas bo te. Serçavê min xêr û selamet. Serçavê. Merhaba ji te re xanim. Ala ser çava xanim. Çawa tu baş e? Wallah baş sağ be xweş taraf dibê. Dest pê em te nas bikin. Ez Hesenim ji Girzîro ma ew an ji min bêjin. Dest pê em werin behsa gundê Girzîro bikin. Şaredarî li gundê we xizmetek Xizmetek çawa ji we re pêşkêş dike? Xwedê ti xizmeta wilo zêde nîne. Xedamatê wilo zêde nîn. Erê Xwedê Xwedê mesleta avê gund belkî sêr bê gund eyn bê av e bîr têra gund nakê. Alê min ji xwe re bîr kolan e. Ez te bêjim a. Bil'adê alem li gunda bîrê dikolin ji bo avê e. Bîrê dikolin ji bo avê û erê Xwedê alê min ji xwe re kolan e. Alem bê av av nedigihawa. Erê bîreka teyên di gundê got xwe 250 mal heye. Erê a. 250 mal. A 250 mal a. Xwedê ew xedematê wilo zêde di gund de nîn. Riya wenî çûn û hatinê çawa yî a bajar? Riya bajar, riya Girziyat heye, neqeba Girzîro û Girziyat de xira bûye. Ev çendî sala xira bûye û camê re telbe dike dibêjin ewa tu fêm kir hal û mesele ava xira bûye û mextûên a Xwedê tiştekî ji me re ti xedemat hê pêk nayîn. Serfsehî rêgar cem we dihatine gund an? Serfsehî hene. A belê belê a. Serfsehî hene a xedema serfsehî fişkev de hene a. Av, qetê avê, mecariya avê ji kev de tênga ku gotî sîba danîn wezeandine li gund. Hinek av nakê yan sêr bê gund av nakê wan. Ji xwe re bîr kolan. Baş e. Hûn dema ku hûn çûn belediyê we ji wan pirsî riya wan çêkin çi ji wan gotin? Xwedê di wê tarîxê de em ne betal bûm, ez xwe ne li gund bûm, çola bûm, ji xwe dişixulîn. Ti xedamatê wilo di dewra nîzamê de ti xedamatê wilo wan jî ti xedamatê wilo nekirin ji me re. Anê Xwedê ti sere sere bû. Baş e. Xedamatê bajar çawa dibîne? Ti tê bajar jî? Xwedê bajar dişixulin yanî belediya dişixulin ne ku naşixulin a bes ew belkî emkaniyatê we hew karin pêk bên a a a. Baş e milet bi war alîkar e bi belediye re. Meselen dibêjin di aliyê paqijiyê de şaredarî piraniya milet jî ez dibînim ku dibêjin şaredarî şarê paqij dike ema milet bi war ne alîkar in. Xwedê xwe ta ku ne alîkar bin mişkile ye gelkî mişkile ye. Erê a divê milet jî bi alîkar bê belediyê heta ku paqijî çêbê. A ev kî de dak. Baş e. Niha em herin şaredariyê çi daxwazê te hene em bigihînin wan? Xwedê daxwazê me ji me re cehda çêkin ji te bêjim bîr nabikolin ji bo gotî xizmeta milet ji te bêjim milet jî alîkar e texsîr nake milet jî alîkariya we dike texsîr nake milet jî ne miqeser e. A. Aha min çîne miqesere nahiya mesela alîkariya pera da awa da da çêbê mimkun e gotî yanî bidine hevdû alîkarî hebê. Em ê niha daxwazê te bigihînin belediyê. Sî saet xweş bê. Me gelekî memnûn. Gelek spas. Xalo Omer cem te merheba ji te re. Ser serê min hela sela. Çawa yî tu baş î? Meldê bavê te Xwedê ji te razî be. Gelek spas. Em te nas bikin destpêkê. Îsef e gundê Girzîro me. Tu jî li wê gundî ye. Ez jî wê gundî. Êşa we her dayek e. Êşa me her dayek e. Tu baş e tu tu xizmetê şaredariyê çawa dibînî? Xwedê xizmet em çi em miletê hev in. Em na hiska çi tu jî nekin ji me re kêfa me ji war tê. Bes ema ki mer tu jî nekin. Beriya niha me digot behs e û em qebûl nakin û heke tu na miletê me mesela ya ya belediyê cîrana min e ez ê çi bêjim cîrana. Cîrana te yî. Cîrana min e milê min de ez çi jê re bêjim. Û wekû gotiye miletê hev in û kêfa xwe ne. Ma ne ew çêtir zanin. Bila û ji me re bikin bi xwedê pîşkê me qesir in. Arê bi xwedê. Kîjan alî dim qesir in? Ji bo ku em bigihînin wan. Wekû Ebû Enes gotî cehda me ya girziyaret ev qa gunda li ser in cehd xirabî ye kes Çend gund li ser li ser wê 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 xetê ne? Xwedê belgî zêdî 20 gunda li ser wê xetê gundê heta tu herê gundê ereba jî tê ha namê hava hava camêr hav cîranê me şifêr e Cehda xwelî da tê ji ber ku ew cehdadî xirab ye. Xwelî da tê tumpêl toz digire û tumpêla wî xirab bê û mesela avê sibê jî xwedê em hatîne camêr sêgira re hatiye yê gundiyê me sêgira re hatiye got dûr e jî bes em mecbûr em bi cehda xwelî da naçin. Tala ma cehda gir ziyaret gaveke pênc deqa tê werê. Çend kîlometre heye ew şerê? Pênc şeş kîlometre tu cih da bigî ve beledê Girgêlekê. Erê nizanim ev cehd xas e. Na ez ma em çine gundê Ereb em çine li wir Gila'a belkî te navê em çin wê derê pas dikirin. Em çi wa gundê Ereba yê çar mal hebin cehda zift çaye gundê wa. Cehda tu dibê matare çûne gundê bes vê cehdê nizanim çênakin bo bo çi ye ev cehd maye welê erê wa. Baş e, xizmetguzariya di nav bajar de çawa dibîne? Xizmet li gorî ku tê bajar tu dibîne, xizmetek çawa yî niha? Xwedê bajarê me, bajarê me ji xwe xweş in tu zane. Bes vêca evê dî ketine tê de tu zane yê ne ji me ketine tê de pişkê lewitiye. Tu zane. Dewletê Elmanya dera Kurd dikevin tê de. Gava jê derdikevin Hikûmeta wê dewletê zor spasiya wa dike. Paqijî dimînim. Lê niha gel jî dibêje, niha gel jî dibêje, dibêje ku şaredarî paqijiya xwe dike lê xelk bar na alîkar in. Banga te ji xelkê çi ku bal alîkar be. Ya birî min gava şari'ê belediyê li mala min da vê ez ez hêtê xwe xirakim, vê ez rakim heta şari' were ne wextê ez bim muarid ev mana tu. Rast. Daxwazê te ji belediyê çi ne ku anan bigihînin wan? Xwedê daxwazî me xwe em ê çi bêjin em dixwazin meselan em milet em ev mileta ser bikeve û paqij be û em gemarê naxwazin ne bi Xwedê tu zanî tu ji min çêtir miletê Kurd ne gemaro ye erê wa. Spas bo te. Meldê bavê te miletê Kurd paqij e te bernamca dilbixwîney îda nero çiqa ketin ketin Elmanya de û derketin wek zêr derketin ne we? Gelek spas bo te. Meldê bavê te ser çavê me hala wisa. Merhaba ji te re. Wî ser çavê min gelek xêr û selamet hûn hatin ser çava hatin ehlen we sehlen mêvanê ezîz in. Gelek spas ser serê min xalo. Em îro mêvanê we ne. Em hatine Girkêlegê. Ser çavê min ji wê dê heta vê dê ji Qamişlo heta bi Girkêlegê ehlen we sehlen ez Girkêlegê qedîm im. Ewwel muessesê Girkêlegê em in. Em mala berekêt xalanê me ne. Berê jî îro me berê xwe dayî te. A camêrê. Xwedê bira me divê wedeê Kurda hemû bibine birayê hevdû. Dijminayî neqeba we de nemînî. Zikreşî neqeba me de nemînî. Vî qewmê ha de em qewmekî mezlûm in. Em qewmekî mezlûm in. Bi Xwedê em insane feqîr in û em hade in. Kurd bil icma ne in û wela em bêjin yek û du û sê û çar. Û me divê tifaqa me yek bê û me divê em tev de birayê hev bên û bi kêf û bi eşq û ew heta em wetanekî ji xwe re hema em kepîlas kin. Xalo ji xwe te behsa weten kir. Eger wetenekî çêkin jî wetenekî paqiş be. Baş e. Ez behsa werim ser behsa bajarê Girkêlegê. Şaredarî xizmetek çawa ji wer pêşkêş dike? Xwedê xizmeta wa baş e. Baş e lê wele kehrebe nîne. Kehreba ji kêma ye rojê du saet e saeteke done nîne. Ev bi xwedê em ji kehrebê ve mehdûm in. Ma kehreba ji ne tora tune ye? Hemûyê bi avê ji xwe re dayîne taxan e ji xwe re. Her keskê ji xwe re danîne. Yê îmkanî wa hebe ji xwe re dayîne, yê îmkanî wa nebe feqîre ma çi bên. Rewşa em werin ser kokolanan şareyên xerabûyî hene li vê derê. Çima şaredarî çênake? Ê bi xwedê çênake, beledî xwe çênake wela. Hûn çûn cem wan, hûn çûn cem wan û jar gotî va hal û meselê me wilo ye. Ew xwe digirin me ne ji ehlê gundê beledî gundî ji van gundê me ne ji van gundê me ne ji ecwarê me ne. Beledî ji ecwarê me ne ew jî birayê me ne kurê me ne. Ma me navê ku çêkir. Ma me navê rê xweş bê çêkir. Ma me navê beled xweştir bê paqij bê insantî bê ma ey qamişo heyat de de aha pêra bi qamişo. Ma ne xweş e. Yê qamişo xweş in jê me xweştir e. Nexwe wella imkanê we hene çêkir lê qey çê nakin. Çê nakin. Nexwe ma zift ha ev bes ûlo, ev dera ha ûlo, hemû lo. Xirab bûye û xwedê çê nakin. Xwedê me divê çê bên welatê me xweş bê, paqij bê, mirês bê. Ma ne wilo. Ma me navê. Ma te navê. Tu ji wê dê ji Qamişlo hatî ma te navê tu çêkî. Ma em hatine ji bo ku em lo guhdar bikin îro ro. Em li gazinê we guhdar bikin. Li aliyê paqijiyê de çawa yî? Xwedê xwedê paqijtî lê nema dileheqin. Alem zehf bûye nema nema dileheqin. Xwedê feqîra siba heteyê vera kenasê û ava da paqij dikin naleheqin feqîr. Xwedê naleheqin. Ma xwe negotin dikandarin û qirêjê tavîn û Patata derbiya tavî of. Gerek alem jî bar alîkar bin, xelk jî bar alîkar bin. Wallah ne alîkar in. Wallah heta vê nevê de wî çi. Ma te rastî dibî. Dê heta vê nekeviya şahiş ê mayê belediyê wê har bin feqîra wî jî. Mimkanê wan nîne. Erê wallah. Niha em herin cem şaredariyê xalo. Gaznê te çi ne gem bigînin şaredariyê? Wallah me divê ku hema alîkar bin ew jî ev miletê her jî guhdar bê qirêja xwe nabêje ser keviya şarehê ku alem henekê xwe va bike. Dikandar bê çel bavêje wî mesmehiye hemû. Tev de birê hevê ehtiramekî ji ev re bigirin û mesaxîtiya we divê û Xwedê Teala we bistirîne ji me re û em gelek ji we memnûn in û Xwedê Teala vî miletê me bi yek derbê bike birayê hevdu û kurê hevdu û ehlê hevdu. Û em gelek ji we mişê kirin û Xwedê Teala we bistirîne ya bas. Destê te sax be. Spas. Merhaba ji te re. Ser çava, ehle û sehla. Çawa yî? Sax bê, gelek spas. Dest pê em te nas bikin. Ez Dilbirîn im, kurê Abdurehman Temê me ez. Ez ji bajarê Girkêlegê me. Him ji bavê min jî şehîd e. Me jî malbatê şehîdan me şehîd gelek danîne. Baş e, gelek spas bo te û em xêratina te jî dikin. Em îro em hatine mêvanê we bajarê Girkêlegê. Gelek spas. Bername xwe ya Dorbîn jî di vê hefteyê de em balê dikişînin li ser kar û xebatên şaredariyê di nava bajarê Girkêlegê de. Hûn çawa dibînin wek welatî? Bi rastî em xêrhatina we dikin. Em serkeftinê ji karê we re dixwazin. Tiştekî baş e ku hûn halo dişopînin. Ji bo kar û barê belediyê bi rastî jî em dixwazin ev qa ked û te'b hatî kirin, tiştekî baş were kirin, pêşketinekî baştir were kirin. Ji ber tiştan ha hatî kirin em dibînin gor imkaniyê wa yê kirîn ew imkaniye ha yanî bi rastî jî ser paqijiyê ez dibînim baş e, paqijiya bajar baş dikin. Bes ke pêşketina bajar ji mer divê yanî gelekî kêm e. Yanî pêşketina bajar ke ferebûna bajêr yanî teng e yanî gelek şeware'ê di nîva vî bajarî de teng in. Sibî em ê poşman bibin ji bo heger ev bajar xweş bibê wê gelekî astengî mer derkevin em riya ferekin. Em hêvî dikin beledî ser riya bisekinê yanî riyê Ev riyê wek riya am yanî ew riya am e biçûk e yanî riyê nîva bajêr de gerek ferekirin were kirin. Çiyekî malî kete di rê de gerek derekî dî erd bidinê de niha mecal heye hê çareserî çênebû. Heger çareserî çêbê. Em ê vî bajarê xwe bixusirin bi rastî jî. Rê fere herî esas in di bajara de. Piştre avakirin tê avakirin, piştre ew avakirin tiştekî dî ye her miletê ji xwe re ava kê. Ema nuqtê esasî him hedîqe ne, him şar'ê fere ne, wek bajarê dinyayê me bajarê dinyayê dîtin bajarê wan a hemî riya fere ne, riyê sed mitro ne, riyê 60 mitro ne, riyê evna gerek werin çêkirin. Riyê hewirdorê wê ne niha derê têne avakirin, gere rê werine hedidandin newên avakirin. Li ser vê bisekinin. Em vê dixwazin ji ber îro pêşerojê de ev qas te'b û ked me kirî ji bo bajarekî me xweş bê pêşerojê de xweş bê. Ji ber belediyê jî niza imkaniyê çiqa hene bi rastî hinekî ji bo mesletê dara jî gerek biçikî zêde kin. Yanî her şarekê werê tê danîn gerek ne şareyek yek tenê bê. Zehab û eyab yanî di şare pevre her werê danîn. Yanî niha şareyê Girkêlegê zaten zêdeyî vê şareya pêşî di şare nîne. Hemî dî astengî ne, hemî tê avakirin. Yanî niha di tabiq û sê tabiq û çar tabiq û pênc tabiq tê avakirin. Sibî tu rê wê bînayeteke bê astengî ji te re tu nikarî rêke xweş di vî bajarî de xweş ava bikî. Heger niha bixwazin çê bikin, niha mecala wê heye karin şare'a vekin wekî dî bajar tiştê avakirin bila werê avakirin. Yanî sibî milet gelek ji derve destpêkê werin yanî hem hal û namênê him yê xweşik çêbê em bi hêvî ne. Niha em azad in wê bajar werê avakirin wê xweştir çêbê. Em dixwazin beredî ser şare'a bisekinê. Ser hedîqa bisekinê kes hedîqa xwe bihedidênin şare'ê xwe bihedidênin ji bo em bajarekî xweş pevre azad bikin ji bo alem werê bibînê bijê tiştekî baş we çêkiriye. Em hêvî dikin ji belediyê Belediya me şare'a mezin bike, fere bike, nehêlê şare'ê me teng bimênin ji bo em poşman nebin. Baş e. Li te behsa riya kirin, niha riyên xirabûyî jî li ber hene. Ez dibînim ku şaredarî hîn çê nekirine. Gelek xelk gazinan jî jê dikin. Rast e. Niha gelek riyê xirabûyîn hene. Ew rê em hêvî dikin wa jî çêkin. Niha rê hene gelek milet heye xwe dûr ava kiriye. Yanî dûr hatine avakirin ne di muxetet de ne. Riyê wa herîn ne yanî. Ew jî ew rê gerek werine hedidandin bes heta zift neke jî gerek werine hedidandin. Ji bo sibî kes di riya de ava neken. Di riya de jî ava dikin. Em hêvî dikin yanî rê ew jî berî zistan çêbe gelek riyê raîsî hene wa jî çêkin zift bikin. Gor imkaniyê xwe karibin wana zift bikin wê gelkî baş bê. Baş e. Te behsa zivistanî kir. Çi çi niha xizmet lazim e ji bo ku zivistanî astengî li çûn û hatinê çênebe? Ji bo zivistanê beqa ev na tê xwestin ji bo ragarên esasî ye avê. Mo nizanê bar baran nebû niha ragarên me hemû girtî ne. Yanî divê hemû werine vekirin. Niha dest berî niha wextê wê ye. Gerek ev nuqtê ragarê avê şari'ê bajêr hemû werine vekirin. Niha gerek beledî wana paqij kê. Tu nizanê yanî şari'ekî Girtî bin wê feyadanê rabin. Haziriyê par baran nehatiye, baran haziriyê nekirine tije herî û qirêj bûne. Gerek vana paqij bikin. Gelek spas em ê niha daxwazên te jî bigihînin belediyê. Em jî gelek spasiya we dikin ku mecalek halo hûn pirs ji milet hemûyî dikin ku bigihê her kesî. Em jî dixwazin hemî destê xwe bidin hevdu em tiştekî baş çêkin ji bo tiştekî baş welatê me dewrê avakirin ev qa ked neçe bala. Serkeftin ji karê we re. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî ku em daketin nava kolanên bajarê Kirkêlegê me li gilî û gazinên xelkên bajêr guhdar kirin derbarê karên xizmetên yê ku şaredarî ji wan re pêşkêş dike. Vê carê jî me berê xwe da Şaredariya Gel ya bajarê Girkêlegê. Zêdetir zanyariyan di derbarê kar û xizmetên şaredariyê ji bo bajarokê ji bo bajarê Girkêlegê bi taybet niha jî hevserokê şaredariyê Rêzdar Ebdulselam Hesen bi me re hazir e zêdetir em ê hûrgîliyan jê werbigirin. Rêzdar Ebdulselam merheba ji te re. Ehla û sehla, serçava. Çawa yî baş î? Saxiya we dibê, hûn bi xêr hatin. Niha em ji wê dest pê bikin. Îro wekî ekîba bernameceyê Dorbîn me berê xwe daye Girkê Legê, em daketin nava kolanên bajarê Girkê Legê. Me li nerînên xelkê derbarê kar û xebatên xizmetguzarî yê ku şaredarî ji bo xelkên bajarê Girkê Legê pêşkêş dike. Giliyên wan hebûn. Xelk dibêjin ku bajarokî an jî bajarê Girkêlekê berê bajarok bû, berê gelkî biçûk bû. Lê niha hêdî hêdî mezin dibe. Tevî wê jî şar'ê wê teng in heta niha. Yanî muxetitek ji bo firehkirina şar'an heta niha ji aliyê şaredariyê ve nehatiye kirin. Destpêkê em ser wê bipirsin çima heta niha şaredarî di pêşeroja vî bajarî de nefikirî yanî ku şar'ê wê bi taybet berfireh bike? Niha wekî bajarokê Girkêlegê wekî te bi nav kir berê bajarok bû, gund bû ne bajarok jî bû. Hin bi hin fere bû. Muxetetê hatina ji Girkêlegê re hemû jî muxetetatê yê dewletê ne hîn yê kevn in. Bes niha jî me muxetetekî tewessuî ji Girkêlegê re hazir kiriye. Feqet hîn nehatiye erdkirin ser meclisê beledî ji ber projeyê me yê havînî hebûn. Me got em ji wa proje xilas bin em ê nûka vî muxetetî him şeware him hedaiq him em bêjin tiştê xizmetguzarî xizmeta gel de werin çêkirin. Dewletê ev tiştê hat ber çavan re derbas nekirine ji bajarokê Girkêlekê re. Ji lewma şarîê wê ne ew şarîê fere ne. Feqet şarîa reîsî tenê tê de şarîakî yanî li gorî bajara ne dîsa ne şarîa bajara ye. Feqet li gorî bajarok baş bû jê re. Ema bajar niha herî kêm 5000 mal hundirê Girkêlegê de ne başqeyî Rimêlan jî. Weke xizmetguzariya Girkêlegê mesela niha weke belediya Girkêlegê niha projekî xizmetguzarî ji bo gel dikeve bakurî belediyê de teqrîben 20,000 mitr murabbe in. Ew çi ye? Ew proje çi ye? Ew proje him cihê leyîstika gok ye, mesbeh e, met'em e, xwaringeh e. Û taban me bi istismar daye şirketekî dîtirê bi bi eqid niha jî tê nefizandin hûn nizanim we çiwe lê meyzandiye nemeyzandiye we dîtiye nedîtiye nizanim. Bi vî rengî niha em vîn projeyê di nava Girkêlegê de pêk tînin. Baş e. Em werin ser karên xizmetguzarî yên pêwîstiyên xelkê pê hene. Niha em jî wekî ekîba dûrbîn em ketin nava bajarê Girkêlegê de. Me dît ku gelek kolan hene xerabûyî ne. Gazinên xelkê ji vê hebûn digotin torembêlê me, erebeyê me dema ku tir çûn û tên xerab dibin. Bi taybet ji bo şaristaniya bajar jî yanî ew riyên xerabûyî heta niha nehatine çeksazkirin. Gelo ne nav wan projeyên wan yê îsal de bi ku hûn çê bikin? Nav projeyê me îsal de ev sikak me 4000 mitr mukeeb zivit îsal me kolanê Girkêlegê de bi kar aniye. Û projekî dî jî yê xizmetguzariyê niha em şar'a am him munasif him tiştê wesen gotî xirabûyî di resîfa de jî werê çêkirin hat pêşiya me de ew şirketek heye em eqda xwe pêr çê dikin û qerar meclis beledî em wê jî him şar'ê paqij bikin him bixetitênin him cihê yê Zûyê li îhtiyacatê xasa bihedidînin, em qutkirina milet bihedidînin, yanî mewqifê ku milet tê re derbas bibe. Ev hemû jî her pêşa her dikanekê jî em darekê tê de biçînin bikin girêdayî bi wê dikanê ve guhdarê wê darê bînin bibe şînkayî di hundirê girkêlekê de. Baş e, ma niha hûn ev şar'ên ê ku sereke yê di nava bajarê Girkêlekê de hûn hûn ê bikaribin berfireh bikin ji ber ku Menî hem dikan tê de hene, milkên taybet in, ne milkên giştî ne. Wê şaredarî vê vî vî mijarê de wê çi bike? Ev em şareya giştî em niha nikarin destê xwe bidin şareyê Girkêlegê. Feqet tewesû em çê bikin em karin şareyê Farah çê bikin. Wekî dî em nikarin. Yanî di muxetetê wan ên pêş de heger bajar ber fireh bû wê çaxê hûn ê bikaribin. Temam eynî wisa yanî vî rengî ya Em muxeta tewesûî çê bikin, em karin şareyên fereh û muxetetê me tewesûî jî otostra tê de hene. Şareya herî kêm tê de 16 metre. Şareya herî kêm. Di pîlana wê de hedîqekî mezin sê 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 çuar erdin yanî. Yanî seh seh don seh donima yanî. Ji bo vêna em karin vê dê bikin. Ema wekî dî muxetetê tenzîmî berê hatiye çêkirin em nikarin ne di guhertina bêxine tê de û ne pêşketina bêxine tê de. Di aliyê avahiyan de niha bajarê Girkêlekê hêdî hêdî fireh dibe. Bi taybet binayetên mezin tên lêkirin. Baş e şaredariyê tenzîmek ji bo van lêkirinan dayî pêşiya xwe ji bo van avahiyan. Niha ji bo avahiyan avahiya ku ne li ser şar'a deh bê ew avahî ne çar tabiq in. Avahiyê sê tabiq in. Wekî dî projeyê me niha ku hûn nava Girkêlegê gerehebana niha muxetatekî me yê tenzîmî ew jî kevn e bes me nû bi kar aniye niha xaniyê di tabiq me çêkirine wekî bêjin dobleks temam yanî Projekî wê wecihê Girkêlegî di va mila de wê bixeyrîne. Yanî ne yê çartabiq in û yê şerê teng in 400 metr in. Sed metr tê qebo tê avakirin tê de, 140 metr tabqa ardî ye, 120 metr tabqa duwa ye. Bi vî rengî Ew meselê halo ino bînayetên bilind tê de werin avakirin ew jî werê hilandin. Gaznên xelkên gunda jî hebûn. Niha me nav bajarê Girkêlegê digiriyan. Xelkên gundên derdora Girkêlegê jî gaznên wan hebûn ji aliyê kêmbûna xizmetguzarî di aliyê gunda de. Baş e, şaredarî heta çi astê guh dide gundan? Niha wekî gunda taban em bêjin niha pênc gund bi Girkêlegê ve girêdayî ne. Wekî dî em bêjin du belde hene, belda Mistefawî û belda Erûr. Beledî, nîzamê belediyayên nû belê her beledîkî serbixwe ye. Yanî berî 20 û pênca de beledî girêdayî bû mecalisa ve. Û belediya Beldata jî girêdayî bûn belediya merkezî. Digotin mesela belediya Girkêlegê belediya merkezî ye. Ema niha belediya Mistefawî û belediya Erûr di rêveberiya xwe de wekî me ne. Ew qerarê xwe didin distênin, ew karê xwe bi rê ve dibin. Feqet em destekê mesela hin tişt were xwestin em karin destekê bidin wan. Gundê me girêdayî bi Girkêlegê ve ez bawer im mînak em bêjin te Girê Pirê cehdayî hatiye ziftkirin ya xizmetguzarî. Mixeyd 2023 de cehdayî hatiye ziftkirin. Sêgirka Çolê em bêjinê de cehdayî hatiye ziftkirin. Gundê Girziyaret sala 24 de me 1500 metr serf sehî hum muxeta tewcîh sala pêşa me de jî hin kêmayî di avê de hene di projeyê 26 de bîrekê ji ware bikolin. Derfetê destê belediyê de hinekî kêm in. Baş e, em werin li ser aliyê paqijiyê. Bi rastî di aliyê paqijiyê de gel ji ra yanî gel razî bûn, xelkê bajêr razî bûn. Ema dibêjin gerek xelk jî bi şaredariyê alîkar bin di aliyê paqijiyê de. Di riya vê bernameyê re banga te ji gel re çi? Me eynî ew teleba gel kirî, me jî ew telebe li gelê xwe kiribana. Rastî em dest di rêya televîzyona Rojava re em bang miletê xwe yê Girkê Legê dikin û heta me e'lan belav kirine li dikana li gel gerek her kesekî kîsî wî bînê girê bidê tevlî hewiya zibalê bikê. Hinekî desteka gel hinekî dûr de zeîf e em bang dikin destekê bidin em bi hev re bajarê xwe paqij bikin. Gelek spas ji bo te. Em jî spas dikin, kêfxweş bûn ev derfetê we da me. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn niha jî piştî me li gilî û gazinên gel guhdar kirin me berê xwe dan şaredariyê jî. Şaredariyê jî ji me re awayê pêşkêşkirina xizmetê ji bo hem bajarê Girkêlegê bi taybet hem ji bo gundewarên wê bi hûrgilî ji me re şîrove kirin. Her wiha di nava projeyên wan yên demê bê de jî êdî dê xizmetên baştir ji bo xelkên Girkêlegê werin pêşkêş kirin. Temaşevanên min li vê dirêjê min kiştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dorbîn heta xelkekê din bimînin şad û bextewar.